ser nexşeyê hûn ê bibînin Qamişlo bi nexşe niha diyar bibe. Gundê Mele Sibat ku îro êvarê li wê derê dronekê êrişî otomobîlekê kir li ser riya M4 e dronekê otomobîlekê xistiye lê min behs kir otomobîl leşkerî bûye eskerî bûye lê heta niha em nizanin kî di wê otomobîlê de bûye Tirkiye Armanca Tirkiyeyê ji bombabarankirina wê otomobîlê çi bûye yanî xwestiye kê bike hedef heta niha nayê zanîn. Li Girkêlegê, Girkêlegê girêdayî herêma Dêrîkê ye jî girêdayî Dêrîka Hemko ye. Li Sermisaxa Banî şeva derbasbûyî serbazên Tirkiyê gule berdane wî gundî. Li 40 Axa jî 40 Axa jî ser bi Dêrîka Hemkoyê ve ye. Dêrûna axê li wê derê heye. Doh hatibû gotin, hatibû ragihandin ku ew gund ji aliyê Tirkiyê ve hatiye topbarankirin lê piştî ku em bi gundiyan re ketine pêwendiyê gotin tiştekî wiha çênebûye yanî gundê wan nehatiye topbarankirin. Her wiha li Tirbe Spî, Tirbe Spî jî girêdayî herêma Hesekê ye. Li wê derê jî doh bi şev hatibû topbarankirin ew gundên wê yanî ku derê hatibû topbarankirin. Şelhomiyê hatibû topbarankirin lê mixtarê gund Abbas Hesen ji Rûdawê re got di wê topbarankirinê de jinek birîndar bûye û li Dêrna Qulingan jî çend top li mala welatiyekî ketibûn ji ber wê yekê jî zilam di mal de di gund de mabûn jin hemû ji gund hatibûne derxistin. Eyn Îsa ku cihekî gelekî stratejîk e. Di derbarê topbarankirina Eyn Îsa de heta niha tu zanyarî tune ne lê gundên Dibis, Hoşan, Xalidiyê û riya M4 Road ku riyeke navdewletî ya gelekî stratejîk e hatine topbarankirin. Ziyan heta niha diyar nebûne. Li Şêrewa jî, Şêrewa hûn dizanin devereke girêdayî herêma Efrînê ye, li wê derê jî Tirkiye çekdar bi berdewamî wê deverê topbaran dikin. Li wir jî sêxûnekê aqîbê bênê hatine topbarankirin. Me hewl da ku em zanyariyan bi dest xwe ve bînin lê heta niha ti zanyarî tune ne yanî şehîd hene, birîndar hene yan na heta niha di derbarê encamên wê topbaranê de ti zanyarî bi dest me neketine. Çi ez ê ji we re bînim ser ekranê girîng e. Di sala 2022 de çend caran Tirkiye bi dronan êrişî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Grafîk diyar e 50 êriş çêbûne. Yanî Tirkiye 50 êrişên bi dronan çûye ser Rojavayê Kurdistanê. Yanî bi îro ve bi êrişa îro ve edî di sala 2022 yanî îsal Tirkiye 51 caran bi dronan êrişî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Bi êrişa îro de zanyariyên nû hene, produserê min dibêje Edîb Nûrî Hemşo li gundê Mele Sibatê şehîd bûye, temenê wî di navbera 50 heta 60 salî ye di êrişa îro bi şev de yanî êvar îro êvarê de zanyarê herî dawî ye yanî 51 caran Tirkiye bi dronan êrişî Rojavayê Kurdistanê kiriye bi tevahî 44 kesan canê xwe ji dest dane, 89 kes jî îsal bi dronên Tirkiyê bi 51 dronên Tirkiyê birîndar bûne. Ka em behsa meh bi meh bikin yanî kîjan mehê de Tirkiye çend caran êriş kiriye? Meha çile, meha yekê Tirkiye sê êrişên bi dronan pêk anîne, sê kesan di wan êrişan de canê xwe ji dest dane, 13 kes jî birîndar bûne. Meha Şibatê, meha duyem 10 êriş çêbûne, êrişên bi dronan, heşt kesan canê xwe ji dest dane û 21 kes jî birîndar bûne. Meha Adarê, meha sêyem du êriş çêbûne û di wan her du êrişan de du birîndar hene. Meha Nîsanê, meha çaran e, 11 êriş çêbûne. Gelek di meha Nîsanê de Tirkiye gelekî êriş kiriye. Bi dronan êriş kiriye. Em behsa êrişên bi dronan dikin. 11 êrişên bi dronan çêbûne. Şeş kesan canê xwe ji dest dane û 19 kes jî birîndar bûne. Meha Gulanê, meha pêncan e, çar êriş çêbûne bi dronan. Sê kesan canê xwe ji dest dane û 19 kes jî birîndar bûne. Em werin meha Hezîranê, di meha Hezîranê de sê êrişên bi dronan ji aliyê Tirkiyê ve çêbûne. Di wan sê êrişan de kesekî canê xwe ji dest daye û pênc kes jî. birîndar bûne. Meha Temûzê jî êriş zêde bûne, neh dron çûne ser Rojavayê Kurdistanê, yanî Tirkiyê êriş kirine, di wan êrişên neh dronan de 14 kesan canê xwe ji dest dane û deh kes jî birîndar bûne. Meha Tebaxê yanî meha heştan yanî îro tevî tevî îro tevî êrişa îro êdî neh êriş in, neh êrişê bi dronan in, di wan neh êrişan de jî neh kesan mixabin canê xwe bi dronên Tirkiyê ji dest dane.